jibuni ku encameki rast derkeve hole. Devir da ez bawer dikim hemû gelê Kurd jî, gelê Türk jî, gelê rojhilata navîn jî û dunya jî yani ku temaşekarê vê pêvajoyê yani rastî û nerastiya dorhêla dibîne. Yani kîja dorhêl samimiye, dürüst e, di xeta rasta dimeşe dibe yani gotinekî rêberê gelê Kurd digoye. Yani ez ne tem xapandin ne kesî dixapînim. Yani ji ber vî niha li ser esasê xapandin û o xapîneriyê pêvajoyekî bê meşandin dûr da rastiyekî dernakeve olê. Ji ber vî tiştê ku lazim e divir da bê kirin yani yek teqes de li gorî mûcudiya pêvajoyê tevgerînekî çevbe mevcûd desthilatdariya niha dev ji xapandinê, dev ji mijûlkariyê, dev ji em bên derewî, desîse, saxtekariyê berde û rast bikeve qonaxa çareserkirina pêvajoyê. Yani gelê Kurd jî viya dixwaze.